Eyşo ler. Fato ler. Ez karim ji te re ji niha heta sibî ler pê ve bikim û ji te re bijimêrim. Mesela? Bir, iki. Cimge mihe xeynê nakeve. Na wela ez danakevim. Ez ê çim firek jehr vexwim. Ê banekê banekê ew ji te re avê bîne. Na, ez mineta wî li xwe nakim. Hêdî hêdî, hêdî hêdî. Malxirabê wela hûn bêqey hûn berxa diselixênin. We bûkê em hemû rakirin bavo. Zava wey zava, miho bûye zava. Emer pera nanîn wey mala wî na ava. Bi Xwedê Hecî heşt qîs niha di bin destê min de ne. Erê dika hêdî bere bêhna te xwar bî ez pelkê xwe derxim ji bo ku ez tê de şaş nibim ya Hecî. Belê Hecî. Di bin destê min de hena gewrî bozî çavşîn tu hijmetkarî tu ji xwe re lê meyzênê ev na şixulê Qamişlo ne. Go bedlê sporê ne mala min e bejn û bala teyzira weke gustîlkê wê bedlê sporê xwe li te xwê. Welleh xebera wî maşe berşe a pantalonê wî ye. Ê zêdeyî serê wî naya. Roj baş Gulokê, senî seviyorum. Gulokê me ne bes e Gulokê em malê bînin îcan Fatihê bixwînin ma bû çi? Tirşik e, wê li dilê te xîne. Keçê bi te nakevê, keçê bi te nakevê Xwedêyo ma çiqa xwîna wê şêrîn a. Te xelas kir? Hê? Te xelas kir? Na. Ê derê ve. Erê mihê, heta tu jî nema qîma xwe bi jiyana li vê derê tînê ne? Yanî wek got tu nizanî. Çima qey çi heye li vir? Na wellah tiştek tune ye, me çi xema te ye. Karebat, karebat, karebat. Qesema navê Xwedê got ev kahrebetê nû rih bi laşê min ve tê. Yaw mala we tê dibe qey kahreba laşê min tê neya malê. Tekbîr! Allahu Ekber! Qerrafiya bavê min qîq! Qîq! Ji tirsa he? Ca em jî behsa welatekî dikin. Qelenê welat jî ne erzan e. Korona, kolona ya nizanim çi lo. Kurê kolona baqey baqey muhlet e. Nexweşî, nexweşî. Çi ye? Nexweşî ye. Ecele her malê. Ê. Xwe li malê. Ji xwe berê hûn dizanin di eyamê bav û kala de Kurd û Tirk yek in. Axanê, axanê. Îca îca Ebû Jehro Sîsanî ji me kêmaya. Gogo Ebû Bara El Sîsanî bavê çîçik û mirîşka. Ew ji ku karê karê bizin û berxika bikê. Bê mirêsê bê mirês arê wella. Sebetê em ji xelkê Efrîn re dibêjin berê xwe bidin Efrîna rizgarkirî, ji dev warê xwe bernedin, ji bo yî xelkê me hazir bin azadî nêzîk dibê. Giloka min, keça min, bera min ji qerbarxa we nerazin. Em dizanin me dişewitînin bi kuştina we keça min. Bila kêfa dijmin li me newê. Keça min, we dizanin ew ji kenê we ditirsin. Ew ji hêviyê we ditirsin. Gule! Nav eşîra şer dikim haware bir haware bir hawarano Nav eşîra şer dikim Yezdana yapacı Sedat Tişrînê em hatin em hatin. Kenê me da bavê min da milet ken ew kenê got da zaroka. Yani dixwest heta kenê me li me bike hesed. Bes em jî jê re nahêlin. Em ê dû şopayî de bin. Heta nuqta ku xwîn di laşê me de hebê, di sedê me de hebê em berdewam bikin. Em ê nahêlin ew kenê zaroka û nahêlin ew kenê zaroka bibe girî. Tim û daîm em ê bigirîn, em ê bikenin, tim û daîm em ê bikenin. Bera kêfayî li me neyê. Em nayên kêfayî me bê. Ez Gulîstan Yûsif im. Ji taxa Enteriyê hevjîna bavê Teyar im û ev 45 sal ez gihamê de. Ez ji Enteriyê bûm. 45 sal ez gihamê de. Destpêkayê nakê wextê ez hatim eskeriya dewletê bû. Piştî eskeriyê xilas kir hat Ne bi gelekî dest vî karê xwe kir. Yanî hema teqrîben zigihamê de bi pênc sal e û dest vî karê xwe kir û te dî weke gotî dest vê şoreşa hene hate kirin Sûrî de. Hate naskirin çû daweta û çû devera henek dikirin milet gelekî hijê dikir. Bû ber êvarî telîfona xwe girt. Ber êvar yanî roja ewelî wextê çûyî. Telîfona xwe girt min dî roja dî zaroka gote min goya dê got çike gola waya bavê me daketine meşedê wîna daketine xwedê meqte'ê wîna kê direqisê û heneka dikê. A rabû min jî dengek jêr şikand. Min got erê bavê teyar min got wela tu çûyî te çav da holê kir û te çav milet û eskera kir xwedê te Gulîstan ji bîr kir. Erê, min dî berî go lêxin bi deh deqa. Berî lêxin bi deh deqa, min xwarin çêkiribû hên vala nekiribû, min got heya bavê we neştexlê, ez aciz im bavê we neştexliye. A. Wela keçikê hazir dikir dîlan û rabû wela Min dî telîfonê lê da. Lê da got ha Gulîstan, min got ha cima Quran tu ji doh ve min re neştexiliya. Ez wî bi hev hatibûn girêdan, em çend sal em her du tenê mabûn, em ewdî bûne ser hev. Wela got Gulîstan, got şebeke nîne, em ne vala ne, malxirabê zê çilo te ji bîr kim. Erê wilo min henek lev kirin, min got nana cima hema tu hevalê xwe bi silamet bin, xem nakê. Wellahil ezîm me telîfon girt şebeke qut bû min dî dengek vê ce ji min şiyand wa deng ce min e. Got min got yê min got me te xwarin xwariye? Got xwarin ne muhim e li cem me. Ya muhim li cem min e got hema dua bikin ev şervanê henakê ev der xilas bê û ev şervan rehet bibin û bi silametî werine malê xwe. Ev cem muhim e. Xwarin neketiye bala min de. Em bixwin, em gelek in, em ê bi hev re xwin. Em nexwin jî kê em hemû naxwin. A. Wela me xwarina xwe vala kir û min dî carkê zaroka hema şixulê nîv saetê bi Xwedê tevl û me vala kir û min re şitexilî. Min dî zaroka kire qîjewîj. Her du keçik hatibûne cem me. Min got çi ye? Got wela vaye li me deniya daye. Wa min got law we xwe xwar îşela tiştek nîne. Min jî dilê keçika qewîn dikir. Min dî got yadê wela va bavê min e bi vêde xwe girtiye û dimeşê. Ev mixurcê wî hevalî daîmen fêre bû. Min got ka şanî min kirin meyzan digot waya vêde xwe girtiye û do di bin milî de ne û dimeşênin. Bi rastî em aciz bûn ser hemû ne ser wî tenê. Ji ber ku hevalê pêre jî kê zavayî bû, Keyfo bavê Hogir ew jî kê zilamê xwayî bû. Û ew hevalê me dî yanî hemî weke hevdû ne. A me meyzand wa hinek li erdê ne û halo me pirsî got ya wî şirziyek e, tişkî sivik e, tiştek nîne. Em ser wî û hevalî hemû aciz bûn û hevala me nîca wina te dî jinek bû çûbû ji bo kêfxweşiyê bidine hevdû hemû bi hev re. Me dî li erdê û me dî hevalê me dî û bavê hogir û êdî û êdî. Ser Facebookê me dîtin em qeherîn. Me ji bo wilo jî kê, ji bo hevalê wî na kê got ê wî na cerha wî na besît e. Me nema pirsî jî. Me got ev qa hevalê me şehîd ketine ê wî na wextê cerheka wa birine meşfê. Kurê xaltîka wî jî kê wa li berê ye Naîf. A bi rastî em bi zilamê xwe yî le bikîn ku va şehîd ketiye, em neçûne wê dê. Bi rastî ez gelekî niha aciz bûme. Ez dibêjim hema nîv saeta talîz giha bayê min dîtibane hema. A û bi Xwedê rabû vêce bû roja dî sibehê gotine me ku wer herin serkî bidinê de. Cihê de wela mifta sarê dabûm berî herê. Wilo kir, got Gulîstan ez jî kê piştî min taştê dayê de min botayî boyax kir. Ez rûniştim li cemê wextê taştê dixwar. Ew rabû ser xwe raşte mifta sarê got Gulîstan vaye dircê de ye tu nedê kesî bide felek keçika min ya piçûçik bi mêre ew jî ya. Got ê navayê paqij kê. Rabû vêce bû roja dî wextê ku wela seyare nîne min rabû mifte derxist jî ez wilo jê tirsam. Min got ez her meyê dê bêjî bê te seyare em derxistiye min gotiye te dernexe. Elmuhim em pê çûn. Xwedê berî em gihane Reqayê min dî Ebid birayê wî nakê gote min got wela Gulîstan em ê li vir sekinin em hinek hene em ê wa bi xwe re bin. Rabûm got xem nakî. Em sekinî seyarê de got tu danekeve min got na na. Ez jî dibînim eshaf li wê dê ye û çend seyare ne. Hayêm ji tişkî nîne. Wala min dî hatin heval hatine cem min got ya dê wer dakeve. Got na wela qisûrê efû kin bi xwedê em bilezin ma 20 deqe em bigihine cima ez dixwazim hema ez zû bigihimê de. Yanî ji duh ve birîndar bû em negihanê ez dixwazim zû bigihimê de. Xwedê birayî wana kê bi rê de got şerabekê bi sikewît na min got na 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 bes min bigihîne cem cima. Wala min dî hatin got ya dê ka were dakeve min got welleh ez nikarim dakevim ez bilezim bes hema ez bigihime bavê teyar ez dixwazim wî bibînim. Wê cem min digot min ji xwe re wilo digot min digot ez herim ez destî saetkê neberdim ji ber ku îro du roj e me hevdû nedîtiye mal vala bû ew çû ez tenê dimam. Ez go dihate malê weke dinya ji min re bû yanî. Ha. Were go go dakeve va bi me re ya. Dîsa ya Rabbî Xwedê Teala min kor kiribû. Min got yanî çilo bi were ya. A got ya dê were serê we sax bê bavê teyar şehîd ketiya. Ha. Xwedê rabû me kire qîj û zgiriya. Min got a min got ez niha we gote me bes ka zarokê me çilo kin. Zarokê min digot ya dê rojekê serê bavê me bêşê me hemû xwe kujin. Tiştekî ecêb wa bipirse ji xeyrî me bipirse. Îhtîrameke zêde didanê te. Min digot go ew tiştek pê were zarokê min heme. Vêce min digot a min digot ji bo Xwedê zarokê min pê hise hene. Wela zarokê min ê xwe kujin. A got erê erê zarokê te pê hise hene. Xwedê me da rê û em hatin. Navê min Bêrîvan Oso ye. Şanoger im. Koma Bavê Teyar de kar dikim. Tebî navenda serdem e. Naskirina min bi Bavê Teyar 97 bû 98 bû her du sala de bû. Ji ber ku birayê min şanoger bû Şehîd Osman pêr kar dikir. Wî çaxî wekî jinekê yanî kes tevlî beşê şano nedibû rastî dafeekî gelekî mezin cem bû ku ez tevlî bibim ew xwestekê min di hundirê min de hebû. Min bavê teyar wî çaxî nas kir ewel skêç ku min pêr qedimand Newrozê bû. Skêça Nêrgiz bû. Rastî ew skêça hanê jî ser ser Helepça bû. Kuştina Helepça bû. Rastî ew skêça hanê jî gelekî gelekî deng da û bavê teyar bi rengekî komîdî tê naskirin. Lê ema ew skêça hanê trajîdya bû, tevgirî bû. Yanî adaekî li cem hebû heta niha cana jê digot ku Bêrîvan xwezî carekî dima ew skêç vegerandiba. Ew skêç gelekî xweş bû. Ji wî çaxê min wî nas kir. Heta roja îro. Yanî me gelekî kar û xebat bi hev dûr kir. Em Newroza bi hev dûr re bûn. Em wî çaxî karê ê tewî hebû. Pambo bûn, nîsk bûn. Em diçûn pamboa û nîska me şano hazir dikirin. Em di Newroza de hazir dibûn. Piştî wê jî me wek film me çêkirin. Yanî filmê yekem ku min pêr kar kir filmê yekê meha 80 bû. Dewre rola Glokê min dilîst film de. Ji xwe ji wî çaxî zat min nas kirin bêhtirî xwe jî bi navê Glokê. Me film jî bi hev dûr gelek çêkirin, me gelek skêç bi hev dûr çêkirin, me gelek mesrehî bi hev dûr re çêkirin. Yanî bihesibî ji wî çaxî heta niha jî yanî emrek e, ne rojek e, ne du roj e. Bavê Teyar hevalê hevala bû. Mamostakî yanî çawa perwerdak me jê girt ez dibêjim yanî carna jê me birova dikir. Go nexweş ba bes mucered li min nerî min nas dikir go nexweş. Min rast min digo xelas ê vegerîne. Go me şaştî kiriba ji min digo na tê di vir di xweştir bike. Yanî çawa mamoste wextê go şagirtê xwe çawa perwerde dikir vî uslûbê hanê rastî jî me perwerde dikir. Me gelek tişt jê girtin. Rihê moralê gelekî cem xweş bû. Yanî gelek cara go me birova dikir em dikeniyan. Û qasal em hevdû re bûn em dikeniyan. Germbûnek di hundirê mirova çêdikir, xweşbûnek çêdikir, dilê hevalê xwe nedihişt. Yanî carekî ku heval got em ji hevdu aciz bibana, saetek tê re neçû digot bîna min teng e min wek dibêje îtîzara xwe dixwest. Yanî tiştekî çawa ez bêjim ino hevalî wekî wî di vî wextê me nî ana de tune yî. Rihê hevaltiyê ku li cem wî ku dida me di vî wextê me nî hanê de zehmet e pêde bike. Yanî hevalekî qas sal tu bi hevdû re me el te bi nerm ez te fêm dikim. Bê got biştexile. Em wilo bibûn. Yani ev grûba me grûba bavê teyar bi vî rengî hanê girêdayî çêdik. Girêdana me ne girêda hevaltîke adî ye. Girêdana me bûyî girêdana malbatî. Yanî em malbatî bi hevdû girêdane. Yek ji me dire baskê me tim wî digot got yek got neyê baskê wî dişike. Çawa insan got bê bas bê dest tenê destekî tenê nika divê em giş hevdû dikemilîn. Rastî jî ez bêjim yanî bi nisbê ji min re gelkî jî giran bû. Ez navê min Ebdê Xelo ye. Ez birê bavê teyarê biçûçik im. Çar heb ji min meztir hene. Yek ji min meztir heye bavê teyarê ji wî nameztir bû. Bavê teyar çûçkanî bi rastî ez ji min meztir bû gelekî yanî ez negiham zaroktiya wî ne. Bes carê malbatê ji me re digot yanî a bavê teyar malbatê carê ji me re digot digot li ciya xwe hatiye. Behs kirin ciya min gelekî henekçî bû. Hiş heneka dikir yanî carê ji me re digotin digot ezan çê dibûn li Enteriyê digot rehmetiya ciya bavê teyar diçû wê ezayê ew eza heme bi ken bû. Yanî dihiştin malbat xwe ji bîr bikin. Du roj sê roj e eza li erdê dima yanî bi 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 rehetî derbas dibû ne wek nû meselen sê çar roj e ser hevdû girî û Ê dayî min digotin digot bavê teyar li ciya xwe hatiye. Navê me Îsa Osoyî, têm naskirin bi Hecî. 2008 berhemê yekemîn ê ku bi grûpa Bavê Teyar me tevlîbûna xwe jêr çêkir, berhemê yekemîn bû. Navê film Fitwa Bavê Teyar bû. Û ji 2080 û heta ana em di vê grûpê de cih xwe digirin û bi hev re kar dikin. Ji xwe berî wêna jî Bavê Teyar wek şanogerekî, wek hunermendekî Kurd berê naskirina me çêr hebû. Ji ber birayê me Şehîd Osman ew bi xwe jî di grûpa Bavê Teyar de bû. Ji destpêkê di Bavê Teyar re kar dikir. Bi mehna wêna jî dan û sendinê me bi Bavê Teyar zêde bû. Yanî hem wek malbatî jî gelek çûn û hatinê me bi ser hevdû de hebûn, hem meselê kar jî vê dawî me tevlîbûna xwe ji ji grûpê re çêkir me bi hevdû re kar kirin. Îro wextê ku em qala Bavê Teyar bikin bi rastî jî Bavê Teyar stûnek ji stûnê hunera kurdî bû. Stûnek ji yê şanwa kurdî bû. Di demekê de ku kesî nikarîbû bi navê Kurda, bi navê Civaka kurdî tiştekî çêk bavê teyar berhem in gelekî xweş diafirandin û diket dilê her kesî de. Niha ev berhemê ku bavê teyar bi giştî çê dikir çima ewqasî diket dilê milet de, çiqas çima ewqasî tesîra xwe bandora xwe li civakê dikir. Bavê teyar di riya van berhemê xwe re karîbûn êşa civakê bide xuyanîkirin. Gelek pirsgirêk hebûn di civakê de belkî siyasetmedara, yan jî ê zane nikarîbûn çareser bikin, bavê teyar di riya skêçekê de yan jî di riya berhemekî di filimekî de karîbû gelek pirsgirêka.